êrişa Tirkiye sergund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û şer û pevçûn navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Martela Fûratê û çekdarên YPG yên ser Partiya Yekîtiya Demokrat PYD di roja xwe ya 31 de ye. Piştî aramiyekî li navenda bajarê Efrînê hebû, îro careke din derdora bajêr ji aliyê belafirên Tirkiye hatine bombebarankirin. Jêderekî taybet ji nava Efrînê ji arkê re ragihand ku operasyoneke ezmanî an ku inzal cewî li navçeya Raco û gundê Etmana ji aliyê artêşa Tirkiye li Raco hatine kirin û şerekî giran li navenda Raco rû dide. Her derdora navenda bajarê Efrînê û bi taybet çiyayê Lîlon ji aliyê belafirê Tirkiye hatine armanc kirin ku ew êrîş li derdora bajêr ji çend rojan ve rawistiya bû. Li gor jêderên xwecihî ji Efrînê ragihand ku îro navçeya Şira û gundê Elkê rastî êrîşa nihat, her şerekî giran li derdora devera Gela Horî û bendava Meydankê navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Martela Fûratê û çekdarên YPG rû da. û li gundê navçeya Raco û gundê Belîlka û Hacîka yên Sînorî şerekî giran li wan gunda rûdan. 31 rojin û êrîşa Tirkiye û şer û pevçûn navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Martela Fûratê û çekdarên YPG li gund û navçeyên Efrînê berdewam e û di encam de bi dehan şehîd bûn û bi sedan mal û milkê xelkên sivîl hatine rûxandin û bi hezaran derbeder bûn û bêmal û warman.